Afwan. De wêl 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 birano De wêl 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 birano De wêl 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 birano Wêl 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 birano De wêl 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 birano De wêl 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 birano De bajarê Mexribê bajarekî ezîmê girano De bilkê me hersî birano De hersî bira Kurdin denin war wêrano De hersî bira Kurdin denin war windano De wêl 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 birano De wêl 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 birano. De wêl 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 birano De wêl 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 birano De bajarê Mexribê bajarekî ezîmê girano De milkê me hersî birano hersî bira Kurdin denê war windano De wêl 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 de wêl. De wêl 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 birano Di bajarê Mixribê bajarekî ezîmî girano De milkê me hersî birano Hersî bira Kurdin de ne Kurdin de ne war windano. De wê rabên vekin devê xizînano Wê bela bikin li feqîr û li fiqarano Wê bela bikin li feqîr û li fiqarano De wê rajin darê irbanano Wê herin bibin mêvanê Nebî Silêmano De wêl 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 birano De wêl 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 birano De bajarê Mixribê bajarekî ezîmî girano De milkê me hersî birano Wêl wêl. Afwan. Roj baş, dem xweş. Silavê Xwedê li we be. Ez binî evaya meroka evar mero kar bêje muqeddîma ke yani mero kar bêje Fransî dibe introduction. Belkî bi İngilîzî dibe introduction. Ev yek muqeddîma ke Kurdî mero Kurdî mero karo li bêje destpêkê ke ha. Destpêkê ke ji bo ji bo çawa destana Destana Memê Alan û û Zîna Zîdan, Zîna Zêdan he. Ev destpêkek dengbêja wilo dikin digot li dîwana mala kalkê min bes kalkê min bavê diya ma apê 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 min Huznî ye. Digot dîwana wî de dengbêja bi vî rengî bi vî rengî distiran wilo. Hima wilo wek xewnî şiva li ber guhê min ha. Bi rastî jî ev destpêkek e bes em çawa herin mewdû babetê dê. Em çawa herin dilê babetê. Evaya Memê Alan gelek dengbêj dibêjin û li gelek herêma jî dibêjin bes ne wek hev dibêjin û bes bi rastî min haka ser înternet min ama rehmetî rehmetiya Eşîşan min guhdarî kir û a rehmetiyê Cemîl Horo jî min guhdarî kir. Bes ez nikarim bêjim ez diecibînim yan na. Dengê her duan jî gelek xweş e. Lê hindik gotine yek û ê di duwa jî gelek xemgînî tê de ye hezîn e pir pir hezîn. Nizanim ê min dixwest li ser vî rengî bi vî rengî ji we re pêşkeş bikim. Bes tiştik de heye. Camêr kevin heye nizam wala ez dibêjim wefat kir rehma Xwedê lê be ew ya konsul bû ya sefîr na ez dibêjim sefîrê ê Fransa bû salê çilî wan çaxa li Sûriyê yanî hîn Sûriye dibêjim istiqlala xwe nestendibû bes gelek bûbû dost bi ewê re bi Celadet Bedirxan û mala Bedirxan gişî yanî mala aîla mala Bedirxan li Şamê. Bes ewê han Fransiyayê taban Fransî bes Kurdiya wî jî heta dixwest wek min û diştexile diştexile min nedît caran bes wilo gotine. Û heta Farsî jî zanîbû û gelek jî geriyayê yanî geriyayê li Kurdistana Rojava, li Kurdistana Bakur û çûyî a Başûr jî û çûyî heta Îranê jî gelek geriyayê û gelek tiştî çêkirine yanî nivîsandine. Bes a Memê Alan wî çêkiriye min xwend ha rûpelek bi Kurdî kurmanciya me û rûpelê dî jî bi Fransî min xwend. Ê ew dibêje çi dibê ev gelek her kes bi awakî dibêje bes ji bo wîna çima ev hilbijart got Celadet bi xwe ha got ji wîna muwesse'tir tune yanî berfirehtir tune yî. Got ebeden yek jê a helbesta a nizam gumana min navê Bekir bû eger ez şaş bim ez ê neqlik di ji we re teshîh bikim. Ez ê serrast bikim. Û ay di jî a Odîşo Odîşo bû. Got ewa ji gişa jî berfirehtir got xist destê wî de wîna tercemeyê Fransî kir rûpel bi rûpel û kir pirtûk û weşand. Hal mala Kurda heye ha li kutubxana wan a li Parîsê. Bes tiştek dî jî heye. Êca em min kiriye wek proje proje yanî meşrûa. Heger Xwedê Teala emanetê xwe ji me ne ji min nestend înşellah ji wir bigirîm seriyê meşrû'ên. Ev han Yanî nefsa tiştê ku dêjim a yanî Celadet Bedirxan û ew ya çawa dibêjim Rojê Lisko navê Fransî roj rehmetî Rojê Lisko ew tiştê ew versiyona a Memê Alanê nusxa a ku Celadet Bedirxan û û Rojê Lisko. Mero karê ji hevdûr hazir kirin. Evaya min dît ser înternet camêrek heye ne got distrê ha bes dixwînê lê kurdiya wî na heta min dixwazin xweş û zelal e. Nefsa wê camêrî belkî gelek destanê din çêkiribû. Destana awa Mîr Mihemed û Gulîzerê jî wî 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 çêkiribû. Heta derkê televîzyonê dê bes televîzyon ew nebû. Yanî suret nediherekî ha bes wilo suretik suretik tenê hebûn û nedilebitî lê wîna diştexilî ser televîzyonê jî direkê min dît. A Mîr Mihemed û Gulîzerê bes nefsa wîna ev han a Memê Alan gotî û gotî jî ku ev Celadet û Rojê Lêsko away bes ew jî xwendî heta dawî. Min karibe jî teqrîben 5 saet pêr stendî yanî 5 saet kêm 5 ya kêm 10 deqa. Min dît ha xweş iyar kir. Lê min giş nexwend ji min re ne lazim e. Lê saeta wî xweş wela îhtîfaz pê kir û kurdiya wî ne heta bixwaze zelal e û meriv fêm dike. Îcar bi xêr û selamet înşeallah her car ev beşan jê bikim beşê sifir. Ji ber ku bi rastî destpêkekî lê piştî wê naye yek wek ku ez beşê ez dibêjim Memê Alan ev Memê Alan sifir be. Ad Memê Alan yek, Memê Alan di du heta ku ji kînga mir diqede ez digihim dawiya dawî. Heger Xwedê Teala emanetê xwe ji min nisende meşrû yanî ha. Îcar wek François Mitterrand yanî dibêje her meşrû negiyayî dawî. Em nizanin îcar Xwedê Teala çi ji me re yanî ka em nizan nizan pêşeroja min çi ye nizan. Ez ê vê jî war bêjim yanî ev we'za dawî hema ez ê ayetê Quranê bixwim. Wilo ba'd el-isti'aze. La yestewî Eshabul narî we eshabul cennetî Eshabul cennetî humul faîzûn Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelil leraeytehu xaşi'an muteseddi'an min xeşyetillah we tilkel emthalu nadribuha linnasî leallehum yetefekkerûn Sedeqallahul azîm Xwedayê gewre rast got. Bivîn di xêr û xweşê de emanetê Xwedê heta carekê din min pir ser we dirêj kir yanî gotin min dirêjtir bû ji stranê. Silav û rêz bi xatirê we.